Xwedê wext xelet hatiye xedimkirin, naqosên dêranker minarekin. Doktorînên dakolte li xakiriyê Evdal, sarincên ji baranên derengmayî, derengbarî hatibû damezrandin, bi derbeke neşteriya dirindê şolî bûne bariyên ji evînên nukleerî, li serdavên ji krîstalên rokoko hatibûn kemilandin, kitik kitikî bûne. Ji xewnên bêxwedî xeyîrî me, bêkiya me û hatime janya ji nalînên min re vokalîstiyê bike. Ji qewmê pêskoviyan re xew heram e. Peykerekî antîk, derizî û mîtolojîk im, nêm ji min dihere. Li ezmanê hundirê min qaqlîbaz firinên kamîkazeyî li dar dixin. Kovanên genimî li ber aşên êşan, kêliyekê ji aş nabin, aj nabin, hûr dibin û hîhûr dibin. Ji alfabetan tîpek kêm dibe ku ez dimirim. Wey wawê lîjan ya. Kezeba min dike di devê min ra derkeve ji qehra. Çiqas êvarên şînboz bihurîn û çûn ji keştiya xeyalan. Çirûskeke ser zir peya nebû li parêvên hêstên min ên hestî û çermayî. Pêxembereke sexte di nav kirasê xwe yê kibrîboz de bi derewan be jî dest dirêjî min nekir. Min venexwend cemaeta xwe. Ferîşteyeke fahîşe sing ven nekir, maran jî ez ji kom û refên xwe afaroz dikirim, bi qasî yezdanekî bê kul tenê mam. Mezhebên şêx û mirîdên wê ez, min diafirand di çarmixan de. Min her çavê xwe li destmalka bi xwîn ya destê Veronîkayê digerand. Bi îskeîske zengarî mîna guran tim dizuriya. Hosteyê dimiltiyê mam. Goştê hov ji te re ricifeke ruh divê. Nêrîneke şêtiyê şûran divê. Ez heta qirikê bincihê tirbê hilnayêm janya, hilnayêm porgurê. Di tirban de hilnayêm ha. A li eniya te nivîsî ne qeder e. Soneya serpêhatiya temenê min e. Dengê min diêşe. Wele bi sewteke berz û peritî min dilê xwe tê rehet nekir li qêrêniya navê te. Çîreke şîr didoşim ji hewraniya spîboz ji bona çivîkên çavên te. Xwezî janya min îmana te ya rewnaq bihewanda. Xwezî berxê ji xewnê te pêve bi tu fikiran min tema hişê xwe xira nekira. Bê xem min tu li siqulka xwe bikira û sûk bi sûk bigeranda. Di şanîşênê nêrgiz û nesînan de min devê te bikira zindana zimanê xwe. Lê Xwedê û wext xelet hatiye xetimkirin. Ez hêmayeke heyama hewaran di herban de nişangeha reman. Serî go, çavxar, zikçiriyayê, fermojaniya. Êdî tu dikarî xwe bikujî.